Amerika'nın çocuklarısınız sizler. Amerika'nın çocukları. Wun zarokên Amerîkayê ne. Wun hemû zarokên Amerîkayê ne. Wun bi ser nakevin. Ev gotinên Wezîrê Navxwe Tirkiye Süleyman Soylu bûn ji bo hemû partiyên opozisyona wî welatî ku rexnel kiryarên wezaretê girtin. Piştî wan gotinan parlamenteran wêneyên Soylu yên li gel kesên sûcdar avêtin ser kursiya parlamentoyê û bi yek dengî daxwaza îstîfaya wî kirin. Soylu carek din parlamenterên HDP kirin armanc û HDP bi dijminatiya Kurdan sûcdar kir. Hiç masum gibi bakma. Kimi kaçırdığını, kimi daha gönderdiğini... Wiha bê suj li min nenêrin. Em dizanin hûn çawa zarokan direvînin çiya û dayîkên wan jî ji we çi qasî nefretê dikin. Remziye Tosun ku li vê derê çarika xwe avête erdê kadroya PKK ye ku endaman bo wan dişîne. Bi fermî di belgeyên dewletê de ev yek heye. Süleyman Soylu. Serokwekîla grupa HDP Meral Danişbeşta jî bersiva Soylu da û got. Bifikirin, Wezîrekî Navxwe Tirkiye heye ku her car li beramber hemû partiyan bi nefret diaxive. Ya siz bu ülkede iç işlerini düzenlemekle, kolluğu denetlemekle... Maqê dibe Wezîrê Navxwe wiha be. Berpirsiyartiya wî avakirina ewlekariyê ye. Avakirina aşîtiya navxwe ye. Daxwaza me ji we ewa hûn wezîrtiyê bikin. Lê hûn çi dikin? Min û Remziye Tosun hema li ser piyan sûcdar dikin. Hûn li ser navê dayikan daxivin. Lê me hûn dizanin dayik çi dibêjin. Dayik dibêjin dijminê herî mezinê Kurdan Süleyman e. Diyorlar ki en büyük Kürt düşmanı Süleyman'dır diyorlar. Ev di demekê de ye ku hemû partiyên opozisyona Tirkiye Wezîrê Navxweyê wî welatî bi hevkarîkirina sûcdaran tohmetbar dikin û wek delîl jî kiryar û wêneyên wan kesan ên li gel Soylu pêşan didin. Tabii hangi bakanın resmi var diye sormuyorum bu vakıf. Ez napirsim ku li gel Weqfa Hîra Nor wêneya kîjan wezîrî heye wekû hûn texmîn dikin yê fotoroman Süleyman li gel vê weqfê heye. Bakan yardımcısı. Yürütme söz, Çevre Şehircilik ve... Civîn û gotûbêjên ser bütçeya sala 2023 a Tirkiye li parlamentoya wî welatî berdewamin. Lê doh nîqaşên parlamenteran herî zêde li ser bütçeya Wezareta Navxwe û malbatê bûn ku di dema dawî de îstîsmara cinsiya zarokan bûye rojeva Tirkiye. İYİ Parti'nin Grup Başkan Vekili